پێشوازیەکە گەرم لە قۆماندارê لەشکرê Rûsya li Tirkiye hate kirin ku ev nîşan e li ser dubare saxbûna têkiliyên her du welatan piştîgirjî û alûziyan. Pirsgirêka Sûriye egera here serekiye bû nizîkbûna her du welatan ku her yek ji wan ecenda xwe ya taybet li Sûriye heye. Rûsya li jêr navê şerê dijî terorîzmê berjêwendiyên xwe diger rejima Sûriye diparêze û Tirkiye bi heman merem dixwaze bandora Kurdan li Sûriye lawaz bike û di aliyekê dî ve sunûrê xwe ji terorîstên Daişê biparêzin. Şareza bawer dikin tevlîbûna leşkeriya rasta xwe ya Tirkiye di Sûriye da komela çekdarên Daişê ji destê Kurdan parast da bibte behane bû derbasbûna sunûrî û durustkirina devereka parastî li Bakurê Sûriye. Tirkiye endameke hevpeymaniya navnetewî ya dijî Daişê ye û bi bihaneyeke ne li cihê xwe çû Sûriyê. Bi bihaneya êrîşkirina Daişê, lê di rastî de rêkeftineke pêşwex di navbera Tirkiye û Daeş de hebû û di dawiyê de Tirkiye Daeş ji destê Kurdan rizgar kir. Armanca Tirkiye rojava bû û rêgirtina li ber avakirina federalîzmê. An jî Kurdistaneke serwixwe bû. Ji ber vê jî Tirkiye ne hevalbendeke cihê baweriyê ye. Têkeliyan Rûsya û Tirkiye û rêkeftina agirbestê digel Amerîka ve heye dînamîkiya şerê dijî terorîstên Daişê û komarîndiyên Tuntrê biguharet. Lê diger rêkeftina Amerîka û Rûsya li ser ragirtina kirdarên tund û tîş ku merema êkê gihandina alîkariyên mirovaniye netewên êgirtî dibêjit asteng û bi taybet ji aliyê hikûmeta Sûriye ve rêgirin. Astengên siyasî û bîrokratî li hember karmendên alîkariyan nehêlin. Ew ên amade alîkariyên mirovî bigehînin jin, zarok û birîndaran li deverên dorpêçgirî. Nûnerê taybet yê netewên êgirtî bû Sûriye Stîvan de Mistura ragihandibû rêkeftina agirbestê û gihandina alîkariyên mirovî pêngavên giringin bû pêkînana danûstandinên ve guhastina siyasî li Sûriye ku digel maytêkirina çendîn welatan lê hemû welat dibêjin biryara pêşaroja vî welatî di destê gelê Sûriye da ye. Cêgirê Wezîrê Karê Derve ya Rûsya Mîxaîl Bogdanov dibêjit pêşaroja Esed karekî navxweyî Sûriye û ev mijare nekefte di danûstandinên Amerîka û Rûsya da û li heman dem da Amerîka heman boçûn heye. Ev tişteke xelkê Sûriya dê biryarê bidin. Helwestê me ew e çawa dê aştiyê peyda bikin. Ez bawer dikim Esed komelê çekdar radikêşte nav Sûriya. Di vê vîdyoya leşkerê Rûsya belavkirî ve kêşana hêzên hikûmeta Sûriye li nêzîk rêya Kastelû diyar dikir û opozisyûn û hikûmet yekûdû gunehbar dikin ku pêgirî bi rêkeftinê nekirîne. Serarê berdewambûna agirbesta pir hestiyar lê raporxuya dikin heta niha 46 zêdegavî çi ji aliyê hikûmetê yan ji aliyê serhildayên Sûrî ve bi ser agirbestê yê çêbûn. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.